Way dîsa dûr bûn ji hev, tevî hûr bi hûr, jambûr. Bi bûna me bi hevdûn hîn çêtir û xweştirîn bûn. Te canajan ya kûr û hûr ya kovanî derbir û zînê bûr. Min bi bêdengî laşê mehkûmê Beko el Amanê bûr. Sozên me dan hevdûn şevên bê xew anîn kûre kûr. Bûr her roj sojên di dilên şikestî ên girtiyên nêz an dûr. Gotinên ji lêv ên dile û azad û hûr qefilandin wekî mizgalên gemarî bûn. Sedema nexweşînê bûr bû taya singê ji wê de jî şor lê mixabin ne fûr. Xist nav rewşe her demewerên li dû hevdûn tim fikare ku rewşenbîrê jî bûr. Bênvedan û stendin li dû bûn mîna zikra her demkî ên hevdûn. Hês nav destan bê hebûna û bê bûyîna bayê sar û sor ên bê hevdûn. Hêstê hênik navber çûn û hatina dilewaniya bê biryar ên nav hevdûn bûn. Gustîlkên veşartî nav tiriyên bê tirîriyên civakî û bê govend qelse mîna mûmik bûn. Şewitîn wenê canê min belkûm lê ne bi dilê min tevî te tevî bi min ez ji ber bê rehe bûm. Li dû te bûm di her siya li dû min lê bê bêhn û gotinên ji lêvan fûr bûm. Mêjî fûre fûre bi stêr û helbestan ez bêhna vegera bi bedenî ya te bûm. Mabesta evînê ne destê tenê girtin û meşên hevgirtin tenê bûn, Di her warî jiyan û li dû bi her rengên avanî bi hevdûn, tim ên hev bûn, ên bûna heta hetan xeta vîna hevdûn bûn.